Her di derbarê biryara Civata Nûneran di Kongresa Emrîkî de bi împêçkirina Serok Donald Trump û tawanbarkirina wî bi karanîna desthilata xwe bo berjewendiyên xwe yên taybet. Lê belê niha ev biryar derbasî Civata Senatoran jî dibe û li wir wê biryara dawî bê stendin bo van tawanan. Ev biryar bûye cihê giftigoyan di kolana Emrîkî de û derbasî asta siyasî jî bûye him li hundir him li dervî Amerîka jî. Em ê vê babetê bi mêvanê xwe li stûdyo birêz Kanî Xulam rêveberê Tora Zanyariyên Emrîkî yê Kurdî li Washingtonê em ê giftigo bikin. Kak Kanî tu bi xêr hatî pêşî. Kak Kanî ev biryara ku hat stendin di derbarî Donald Trump de Çi qasî karîgerî, bandor li siyaseta Amerîka kirî? Wek do jî me dît di debêta Demokrata de babeta serekî bû niha her kes jî behsayê dike him di aliyê rojnamegeriyê de him di kolana de. Rast e. Donald Trump siyaset kiriye germ. Donald Trump em bêjin li New Yorkê, New York Times qezeta ku li Amerîkayê em pir tê firotan 4 milyon zêde difiroşe. Berê wexta Donald Trump serok bû, Amerîkî em vêjin 50%, 55%, 60% oy didan. Ana daha zêde raya xwe didin. Ana daha zêde godariya siyasetê dikin. Ana daha zêde temaşa ku ê ku ber wan ser wan axaftinê dikin, temaşê wan dikin. Dîtina min de ew ê yani Amerîka rewşekî ew de derbas dibe. Yani em bêjin Dinya bi xwe rewşekî teng de derbas dibe, milet nerihet e û hundirê Amerîkayê de jî problem hene, problem daha zêde hinkî dibêjin em bêjin em Donald Trump rast dibêje her tiştê wî baş in em gere piştgiriya wî bikin. Lê dîtina min de zanabûn zêde dibe. Wexta zanabûn zêde be milet pêşiya xwe daha baş dibîne. Em salek maye em ê bizanibin ew ê piştgiriya Donald Trump bikin û ya ew ê jê re vêjin here mala xwe. Baş di ji bo hilbijartina niha sala tê em ê yan sala nû em ê derbasî hilbijartina bibin. Wê veya bibe aliyekî em bêjin piştgiriyeke, gaveke baş ji bo demokratan di hilbijartina de. Viya bi dilê yan viya xwestoka demokrata ye. Dixwazin Donald Trump bikin mesela en mezin. Dirava dike, Kurda difiroşe, em bêjin bi dîktatora hevpeyvîna çêdike, serokê Kora Bakur ji serokê Tirkiyê hes dike. Van însana krediya wan ne pir baş e. Hêla demokrasiyê de, hêla mafê mirova de, hêla em bêjin çapemeniyê de. Vî yan va xwestoka demokrata ye. Em ez nizanim. Meha meha deha ew ê yazda ew ê belle be bellî be. Ji bo siyaseta derve Amerîka wek nimûnake, wek hêzeke yan navnetewî her kes jî bi çavekî bi tirsok li Amerîka dinarin û rêzê û hêbetê lê digirin. Niha ev biryara ku derket çiqasî karîgerî li siyaseta derve ya Amerîka kiriye? Taybetî pêwendiyên wê bi welatên NATO re, bi endamê NATO re û bi Rojhilata Navîn re. Dîtina me de dinya alem dinêre çi dibe li Washingtonê de. Dîtina me de ku nîqaşa ku dona pêr bû 12 saet girt. Yek cumlekî vî nîqaşê top dike. Ew jî her kes bin qanûn de ye. Ne kes ser qanûn e. Belê. Va va yani çû hundirê navaroka vî nîqaşê, vî gotûbêjê. Baş bû dîtina min de ji bo dinyayê baş bû, ji bo Rojhilata Navî baş bû, ji bo ê ku Rûsyayê de em bêjin dixwazin naxwazin em bêjin yek serok heta bimre serokê wan be. Belê. Baş e Kanî, pirsek ji aliyê dinê ve, aliyê siyaseta derve, yanî Amerîka tecrûba ku yê taybet heye, wek nimûne yanî ev impeachment li Amerîka tenê dibe. Ev kare bibe wek nimûnak ji bo welatê din dersa jê bigirin, fêm bikin ka demokratiyet çawa ye. Ê ku divin ez demokrat im û ê ku şertên demokrasiyê tînin cî, pêşiyê xwe da, paşê ser gel. Dîtina min de vî tişta pir baş bû. Pir nimûnekî baş bû. Pir tiştekî yani ji bo talaba, ji bo wê ku dixwînin demokrasî çi ye. Em gel yani bê zehmet bira pêşiya xwe bibîne û bira pêş ve here. Re huzûrê wî hebe. Dinya alemê de em bêjin 5000 sala dîroka me heye. Tiştekî wek demokrasiyê ku bi tûnê gel, zêdê gel mutlî yani memnûn bike pir kêm e. Ji bo wî dîtina min de pir tiştekî baş bû. Yani tu dibêjî wê wê Tesîra wî ew ê hebe lê ne rojkî da. Yani ev ê 10 sala da, 50 sala da, 100 sala da ew ê dîtina min de ew ê hebe. Belê Kanî gelek spas bo hatina te û ev axaftinê te li ser vê biryara ku girîng di di Amerîka de ka bi çayê me li rê bibe çi guhertinê bi xwe re bîne. Gelek spas Kanî Xulam rêveberê Tora Zaneyariyên Amerîkan Kurd li Washingtonê gelek spas. Spas.